gelê temaşevanên hêja dibe di dema Osmanlî da li bajarê Stenbolê medreseka mezin hebû ê ku dizanin êvarê îna û heta roja înê piştî esrê dema tetîla feqîya bû. Feqî ji xwe re diçûn çarşiyê, diçûn çolê, ji xwe re weka em bêjin îstirhet dikirin. Divê Evet. feqiyek hebû, feqîr bû û tu yani derfeta wî ya ku here çarşiyê peremerî wî tune bûn û heyra wa hevalê min çûne ew ê, hevalê min çûne çarşiyê ê min perê min tune hema ez ê ji xwe re herim li kenarê behrê ez ê ji xwe re metnê xwe xweynin metnê xwe ez berdikim. بله Divê vî xortê hanêka çû metnê xwe dixweyne ez berdike divê rastî kîskekî zêr hat. Kêfa wî hat rakir kîsik, devê kîsik vekir jimard di sid zêr tê dane. بله Gola xwedê da min, kêfa wî hat, der û dorê xwe jî rihênd kesî nedî, nêzî ro here ava ber bi medresa xwe da ber bi hicra xwe da dere, divê zilamek wisa minewwer, yekî birî extiyar rastî hat, selamu aleykum aleykum esselam. Got biraziyê min wele got kîskê min ê zêra ketiye. Gelo sen nedî? Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Golatê hecî got min kîskekî dî. Got pekî zêrê te çi qas bû? Got wele di sid zêrên tê de hebûn. Ê gola ê tê. Rabû kîskê wî zilamê extiyar dayekê. Got vî extiyar jê re got kurê min law got ez 5 zêra bidim te ya eşter dua bikim. Şaqî gola xalo hema ji bir dua bikim. Got law ez 10 zêra bidim te ya eştera dua bikim. Got xalo ji min dua bike. Werhasil 15 heta di sid zêrî got ez tev bidim te ya eşter dua bikim. Xor te hinkî fedî jî kir gola xalo hema ji bir dua bike. û got xalo jêr dua kir, xatira jê xwest çû. Feqî dilê xwe da wisa hinkî aciz jî bû. û xwedê ji te razî di sid zêrê te bûn. Hema te hem dua jî bikir ama te 5 zêr jî bidana min maqê ew ê kevir bibariyana. Werhasilî kelam divê çû medresa xwe. Zeban tê re çû dîsa rokê êvara înê ye. Aleyna ve aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda müderris nel medresine, feqî nel medresine tev çûne rabeno ji ber ku ji malbateka pir feqîr e perî wî tune ku here çarşiyê tişta bistîne li ew ê ma. Divê carekî derî lê ket ya derî vekir çar pênc heb zilamin û ka seydayê te gola seydayê min nel bane. Feqî talib ê mezin kî heye gola kes tune, gola ez bi tenê me. Got madem kî tu bi tenê got wele meseleka me şerعî heye got keçikeka me heye şey got yani zilamekî me heye zavekî me heye û berkî hewareye serseriye gojna xwe berdaye gojbû ku lê helal bibe wê berdaye em ê li te mehr bikin û feqet gere sibê wê ber. Tabii gelî temaşevanên hêja ji viyara dibêjin nikah bile di İslamê da ne helal e. Lê belê gelek insana pê muamele kirine di hinek zamana da û vî hanêka mecbûr me qebûl kir got birabe. Divê rabûn wê keçikê li vî feqî hanêka mehr kirin. Divê bû êvar ev ya çû oda xwe subhanallah keçik wek lembayê ye. Keçikeka bi husn, bi bedew, xweşik û emrê wê müseîd ne pir mezin e. û keçikê jê re got birêne got mêrê min ê ku min verda mirivkî eware bû serserî bû. Eger ku tê nîkaha min tê dewam bik tu min ver nedî ji kuza tewam nîkaha me hatiye birînê ez helala te me. Ya ku newsa be em nahêlim destê xwe bidî min. Feqî got hêra ka ez mirivkî xerîbim û kesî min tune û werim bi zorê falan. Got na got ez ana xeber didim zabitaya got 5 metre jî nikarin mêzî bira bikin. O got van xaniya van dikara tev dibînî got vana tev ê minin ser navê min in. Gava ku ez tera bijewcim vana tev dibînî wê te. Got ku sabem ez çima te berdim? Te ber nadim. Xwedê daye Werhasilî kelam pêra zewicî got serê sibê mervê vî zilamê eware hat û ku werim bêjim deka. cî şeama kes bîra min ha.
او کرن و ضابطه چون پیشیوان و به ادبیانه کن تربیسیانه کن و حلالا میرکن نکاح کردیه و چه بر ناموسا خلقه دادن هت که وان دان برای وان دان چون و جنکی جرا گو مال و ملک و ثروت تبعیته ولا کیف و یهاد گویش سیدا یخورا گو سیدا گو اینو پیدا احتیاجیان میا کو امهرنش خلقه ام آلیکاری جوان بخوازن جبور دبارة فقيه احتياجها ما في نمو تمامي مصرفها فقيه ومدرسة وحجرة شهرة أتفتامين وسيداي وجرات آخر لغمانا وزمانك ترى شو جو كشكي إسلام أخرى وقولا إيرو باغي من بجميع جعل اللاصقية وانا با ويورا أمي هرم بيشيال وبرابه وفقيه وخانما خدشون إيماني جميع سكني يعني هوالا جواب کو فقید رهید او اختیاری کو ودیه وی کسکی زیره کیفا یهار یا خجوری چو دستی پاچی کرد گولا برخی من گولا جوید کچکا مفیقا تلد ولده متنن زارتی متنن اگر کو اورو تبدسد زیری قایل بمونای ایرو ندبو قدیه دی سروت هانکا ثروتهم افتني جنينه لفلان باجاري لفلان دولتي او مهلا حمامي وي جترا باز اختيار بما هذيك برمان دي بي من الحافه غوريه تلبون ايتا وفي هناك بر كيفا ويهات وور حاصل ويجي قت كسايات اخو خرا نكر لسر الشرف اخو سكني ود مدرسه ده بو عالمك مزن ويجي فقيه خدي كي حتى كو اختيار بو حتى كو اختيار بو شكرا روكي جو سيدالري حوالي يجي تيلا كاوينه جو ولا دعاء قاطع حجي قرد الدنيا ده خدي ضامن قالوا انظام لاخرت يجي دعاوي قبول والنبو ده فاني دوري جرا قوت والله علامتك الدعاء ويا اخرت يجي هاتيا قبول كرني انا سيداي ملابد الحركات كاتبه جي مني ويا اللي جبيالي خوشتره يعني ايه وي فاتيجي وي هواي بو تاز من خير وخشيدا هر شاد و بختوار بن بالا بابا به سیده خودش و راضی به